ماشەلا ڕێخستن و جوور بە جووری ئیرۆ گەلێکی بدلێ مەبوون. چاند و پرتوک بگشتی و مەسوود وەرگرت و مە هەن پرتوک دووارێ ژیانە سەحابیان دەکرین دەربارێ نرخان دەژی ئەو هەما بێژە سەمبۆلیکن. Ez gelekî bi kelecanim bi taybetî ku ev gavekê gelekî xweş e piştî rizgarkirinê ku pêşangeha navdewletiya pirtûkan wek salên berê vegere. Gelekî xweş e ku wan ev eznû ji bo her kesî çi deveyî Sûriyê û çi ji hundir û ji bo hemû temenan. Ango cûrbecûriya çandî beşdariyeke mezin bû di pêşangeha ku min dît. Ez ji bo serdanê hatim birda ku li pirtûkan binêrim û bi dilê min bûn, ez zêdetir berê xwe didim pirtûkên çandî werdevî, ango helbestan, bi vir hin pirtûk hene ku bi dilê min bûn û ez gelekî ji atmosfera pêşangehê hez dikim. Pêşangeh maşena bi dilê me bû, dahênanekî bêhempa maşena dîrok vê pêşangeha gelekî ecêb û hewlên mezin tomar dît. Em gelek spasiya Wezareta Çandê dikin û înşellah Sûriye her di pêşketinê de be. Tişta ku herî zêde bala min kişand, hebûna ensiklopediyeke tam ji her tişt bû, ango ji bo zarokan ji temenên biçûk heta mezin û beşên ji Kur'anê. Kur'an bi temamî kovar û lîstikên zarokan ev hemû beşdariyê di çand û perwerdehiyê de dikin, spas ji Xwedê re. Pêşangehekê ku bi welatên mezin û pêşangehên giran re ket pêşbirkê. Ji ber ku em Sûrî ne û nû hatine rizgarkirin û ji qeyranekê dijwar derketine. Ez bi vê pêşangehê gelekî kêxweş im. هەموو پرتوکên ku ez lê digerim hene, pirtûkên ku qedexe bûn êdî berdestin. Pêxistina pêşangehê ji her pêşangehekê cîhanî ye ku ez beşdar bûme baştir e. Çi pêşangeha pirtûkana Erebî li Stenbolê be, çi jî ya Riyadê be. Rêxistin gelekî xweş e, pêşkêşkirin gelekî xweş e, cih firehên û pirtûk bi nirxên gelekî guncaw peyda dibin. Bêguman ez bi xwe bi pirtûkên helbest û edebiyatê re eleqedarim û hemû jî hene. Elhemdülîlah.